Niha ji bo rewşa jinan li Sûriyê em bêjin ku bi giştî cîhanê de jî wisa ye. Her tim yanî sîstemê ku li hember jin, hebûna jin, nasnameyê jin weke dozekê lê meyzekirin, weke navendê jiyanê lê meyzekirin wisa nîne. Her tim jin rastî gelek cûreyên tundiyê hatiye. Sîstemekî wisa di dinyayê de heye ku pergalekî wisa di dinyayê de heye ku navendê wê tim zihniyeta mêrê desthilatdar e. Yanî navendê jiyanê ê ku jiyanê bi rêva dibe, ê ku civakê bi rêva dibe jin lê wisa lê meyze nakin, wek hebûn, wek nasname lê meyze nakin. Pirsgirêkekî giştî ye. Pirsgirêka azadiya jin pirsgirêkê giştî ye. Bi taybet jî em werin em bêjin a li Sûriyeyê meyze bikin. Helbet bi salên dirêj tekoşîna jinan jî di hundir Sûriyeyê jî taybet piştî destpêkirina şoreşê 2012 û şûn ve hîn bêhtir ew rengê jin derketina holê, jina Sûrî derketina holê çêbû bi taybet li Rojavayê Kurdistanê. Me ev tişt, ev heqîqet dît berbiçav bû. Çima? Ji ber ku li Rojavayê Kurdistanê meşa jin rengê xwe cuda bû. Yanî xwe rêxistin kir, xwe bi sazî kir, xwe bi fikir kir, xwe bi zanist kir, xwe di warê leşkerî de hêzek bi xwe re da avakirin. Di hemû waran de yanî em bêjin civak ser çi lingî xwe ava dike, xwe bi rê dixîne, xwe bi sîstem dike. Jin ev ya tişt, ev tişt bi rê xist. Hîn bêhtir pêşengtî jê re kir, bû navendê vê şoreşê. Ji bo wê jî em dikarin bêjin ku sîstema heyî yê ku jin wisa lê de meyze dikir ku tenê bi hindek tiştan ve sînordar hîşt, tenê em bêjin bi hindek tiştan ve wê ve da girêdan. Li hember wê zihniyetê tekoşîna ku hatiye meşandin û tê meşandin niha ji milê jinan ve li hember vê zihniyetê ku tu carî jin weke em bêjin wek hebûn nedîtiye, wek nasname nedîtiye, wek îrade lê meyze nake. Tiştekî ku tenê weke em bêjin derveyî xwezayê li jinê meyze kirin yanî yanî em bêjin ku Di her tiştî de rastî jî ger bi çavekî tî lê meyze bike, li vê civakê, li vê jiyanê meyze ke, divê ku bi çavê jin lê were meyzekirin. Çima? Ji ber ku ger em bêjin niha gelek pirsgirêkên di dinyayê de hene ê ku rû bi rû weke krîzan tên binavkirin. Krîza avhewayê, krîzê xwezayê, krîza aboriyê, şer e û her wekî din. Ev e encamê çi ye? Ji ber ku Her tim jin dûrî her tiştî xistiye. Yê ku van krîzan çareser bike jin e. Ji ber meyzekirina jin cuda ye. Yê ku civakê bi rê dixîne, bi rêxistin dike jin e. Li Sûriyê jî eynî tişt. Yanî rastî jî em bêjin sîstemê ku li hember heta roja îro zihniyetê ku li hember jin tê meşandin ev zihniyet e ku jin pêwîst nake di her cî de hebe. Yanî hebûna jin nayê naskirin. Bi gelek rê û rêbaz, gelek cûreyan rastî jî jin biçûkxistin yan jî bi hindek tiştan ve girêdan sîstemekî wisa ye. Yanî ne bi awayekî zanistî, ne bi awayekî civakî, ne bi awayekî xwezayî bi çi rengî tu li vê meseleyê jin meyze bike li hember sîstem wisa nêz nabe. Lê me rastî jî di hundir rojavayê Kurdistanê de bi şoreşa Rojava re me ev nirîn şikand. Yanî jin dikare ew navendbûna jin yanî çawa navendbûn çi ye? Navendbûna jiyanê, navendbûna civakê, navendbûna mirovatiyê û azadiyê jin vê temsîl dike. Yanî çavkaniya ku rastî jî mirov karibe bêje sîstem bi sîstem bike, bi rast bi heq bi rastî yanî temsîliyeta wê bike jin e yê ku sîstem sîstem bike. Ji ber ku her tişt ji xwezayê wê derketiye. Mesela em demê behsê sîstem dikin, demê behsê aborî dikin, demê behsê civakbûnê dikin, demê behsê leşkertî dikin, her tişt ji wateyê xwe derketiye. Dûrî pîvanê xwe ketiye. Lê bi hebûna jin carek dîtir me li Rojavayê Kurdistanê Me ev tişt, ev cewher zivirand. Yanî me weke jin em bêjin xwe bi rêxistin kir. Di warê zanistî de em bêjin gelek zanistî me pêş xist. Di. Mesela kesayeta jin dana avakirin. Mesela bi jineolojî re hîn bêhtir weke jin hem jin naskirin, hebûna jin naskirin hem jî yanî ji ber ku demê tu behsa jin dikê civak tê bîra te, zanist tê bîra te, siyaset tê bîra te, diplomasî tê bîra te, leşkerî tê bîra te, çand e her wekî din. Yanî mihwerê wê hemû bi jinê ve girêdayî ye. Me ev tişt rastî jî jiyan kir. Di warê aborî de, di warê siyasî de, di warê civakî de bi taybet warê leşkerî de jî. Yanî me rastî jî li vi derê şoreşek birêxist di hemû waran de. Ji wê jî em niha dikarin bêjin tekoşîna ku me dayê meşandin heta roja îro tekoşînekî gelekî mezin bû. Lê ev tekoşîn têrê dike? Na. Çima? Ji ber ku her çiqas tekoşîna me pêş dikeve ewqas êrî jî xurtir dibin. Çima? Ji ber ku Tirsê sîstemê ji vê tekoşînê gelekî heye. Ji ber xwe bi tiştekî va daye avakirin vê sîstemê. Weke em bêjin qel'a daye avakirin derdorê xwe ji bo hil neweşê. Ê em wek jin jî bi sîstembûna xwe, bi bi pêşengtiya xwe em sûrê wê qel'eyê hildiweşînin. Ji bo wê jî tirsa wê ji tekoşîna jinan heye. Lê helbet Tekoşîn jî em nikarin bêjin tekoşîn va vê em bêjin saet zeman sînorê wê heye ku were rawestandin. Na medemkî mirov jiyan dike, medemkî mirov nefes digire ew tekoşîn wê her dewam bike û helbet rengê tekoşînê jî cuda heye. Bi hemû aliyên xwe weke jin em di nava vê tekoşînê de ne û em ê vê tekoşînê hîn mezintir bikin ku rastî jî em karibin di nava em bêjin sîstemekî ku jin bibe xwediyê vê jiyanê yanê ji ber ku ew wê musteheqî wê ye. Yanê niha me behsê gelek tekoşînê jin kir. Niha di nava şoreşê Rojava de jî şoreşa jin helbet gelek pêngav, Gelek destkeftî, gerek şerê ku hatine meşandin, êrîşê ku li ser sîstema jin hatiye meşandin heta roja îro. Yanê çi şerê ku çêbûye, çi êrîşê ku çêbûye, êrîşê li ser sîstemê ku jin daye avakirin. Êrîşê ku li ser çanda ku jin daye avakirin. Êrîşê ku li ser nasnameyê jin daye avakirin. û civakbûna ku jin bi xwe re daye rêxistinkirin. Niha em bêjin ku 26 mehê de platformê rêxistin û tevgerên jinên li Rojavayê Kurdistanê hemleyek dan destpêkirin ji bo piştgîriya YPJ'ê. Helbet ev hemle gelekî girîng e. Çima em jî wisa girîng dibînin wek YPJ? Ji ber ku piştgîriya YPJ'ê tê wateyê ku Ne tenê fermîkirina YPJ'ê di hundir Wezareta Parastina Sûriyê de ye yan jî di destûra Sûriyê de fermîkirina jin e. Na, ji ber ku YPJ demê mirov piştgirî bide, ji ber ku YPJ temsîliyeta çandekê jin kir, temsîliyeta çanda ehlaqê kir, çanda mirovatiyê kir, çanda hebûn û nasnameyê kir. YPJ tenê çend em bêjin Bi sed sedan yan hijmareke şervan nîne. YPJ civak e, YPJ hebûna jin e, nasnameyê jin e. YPJ em bêjin rêxistinbûyîn e, sîstem e. Ji bo wê jî bi vê hemlê re carek dîtir rastî jî divê ku em viya baş bizanibin wê çawa nasnameyê jin di destûrê Sûriyê de were misûgerkirin. Ji ber nasnameyê jin, îradeyê jin di destûra Sûriyê de were misûgerkirin yê herî girîng tekoşîna me ser vê esasî ye û bi taybet wek YPJ jî em dibêjin ku em hêzekî birêxistinkirî ne, hêzekî civakê me, gelê me me qebûl kiriye, hêza ku dayikê me yê şehîdan ev ya qebûl kiriye, em jî bi wê serbilind in. Li ser wê esasê em tekoşîna xwe dimeşînin û em di nava gelê xwe de, di nava herêmê xwe de hatine fermîkirin. Lê ji bo ku em xwedî li destkeftiyên şehîdê xwe derkevin, destkeftiyên gelê xwe derkevin, divê ku ev were fermîkirin û mafekî rewa ye ku ev hêz were fermîkirin da ku em karibin rastî jî eger em Sûriyeke demokrat dixwazin, eger em destûrekî nû dixwazin, eger em îstiqrar û aramiyê dixwazin, divê ku ev hêz jî were naskirin û were qebûlkirin.